Matches the scale, speed and sophistication of the threat. Together we can protect. نحن بالنسبة لسوريا Ji bo Sûriyê ev konferans gelekî girîng e. Ev lûtke lûtkeya fêlbaziya darayî ye. Ji ber ku armanca wê ew e ku hêzên çalak di projeya rûbirûbûna tawanên darayî de bîne cem hev. المالية بال 2025 كلفتها كانت 442 مليار دولار. Îro tawana darayî di sala 2025an de lêçûna wê 442 milyar dolar bû. تطال الناس أينما وجدوا بغض النظر عن مكانهم وعن دولهم لذلك Îro bi giştî tawanên darayî sînornenasîn û digihîjin mirovan li her derê ku bin bêyî ku cih û welatên wan li ber çavan bên girtin. هلا نحن كسوريا موجودين دورنا كثير Em wekî Sûrî li vir amade ne û rola me gelekî girîng e. ونحن بعتقد الدولة العربية الوحيد يعني Em tekane welata erebî ne ku bi cidî lêkolînê li ser beşdarbûna di mijara rûbirûbûna tawana darayî de dike. الجريمة المالية وال call for action اللي هو تحويل Û însiyatîfa banga çalakiyê ku pabendbûnê vediguherîne çalakiyê. يعني التزمت بال Îro çare welatên pêşeng pabendî her du belgeyan bûn. PPP framework وتوقع المزيد من الدول نحن شفنا اليوم Banga çalakiyê û çarçoveya PPP Framework û em li benda zêdetir welatan. الجيد انه اليوم بالعمليه التشاركيه بين العام والخاص نحن بنعرف اليوم Cîhan êdî ne tenê dewlet e, belê matrîkseke ji dewlet û kompanyayên mezin ên sînornenas e. من الدول ومن الشركات الكبرى اللي هي عابره للقاره. Work and events, including the global fraud scene. Automated live captions are available. نركز في رؤيتنا Di dîtina xwe de em giringiyê didin sê xalên sereke. Xurtkirina hevkariyê bi rêxistinên navdewletî re Interpol û UNODC ji bo pevguhertina zanyariyan. Hevbeşiyeke rastîn di navbera sektorên giştî û taybet de ji bo rûbirûbûna fêlbaziya birêxistinkirî ya sînornenas û parastina daneyên welatiyan. Û her wiha parastina qurbanî bi rêya rê û rêbazên ku vegerandina mafan û telafîkirina zirarê misoger dikin. Em bawer dikin ku rûbirûbûna fêlbaziyê ne tenê şerê dewletekê bi serê xwe ye. Belê berpirsiyariyeke cîhanî ya hevbeş e ji ber ku fêlbazî sînoran nas nake. Ji ber vê yekê em niha bi cidî lêkolînê li ser tevlîbûna însiyatîfên ku di vê lûtkeyê de hatine pêşkêşkirin dikin. Da ku ewlehiya welatiyên xwe misoger bikin û wan ji her fêlbaziyekî biparêzin. وحمايتهم من أي استغلال. General of Interpol. There is no.